Îro Kobanê gelekî xemgîn e. 25 meha şeşan e. Berî neh salan li wî bajarî qiyamet rabû. DAIŞ'ê êriş kir. Negot zarok e, kal e, pîr e, kî hate ber gulebaran kir. Kuşt. DAIŞ'ê dixwest Kobanê bike Eynul Îslam. Ji xwe ereban jî navê wê kiribûn Eynul Ereb. Lê Kobanê li ber xwe da û cara yekemîn Kurd li wir bûne yek. Şervanên YPG, YPJ û pêşmergeyan mil dane milê hev, bi alîkariya balafirên hevpeymaniya navdewletî Kobanê bi hev re rizgar kirin. Piştî wê berxwedana mezin Kobanê bû bajarekî cîhanî. Êdî li seranserê cîhanê Kurd bi Kobanê hatine naskirin. Destan, stran, roman li ser Kobanê hatine nivîsandin û gotin û kampanyayên gelekî mezin ên alîkariyê hatine çêkirin. Li ser daxwaza Serok Barzanî Parlemana Kurdistanê civiya, roja 22 yê meha dehan 2014 deng da ku pêşmerge biçin Kobanê. Hemû parlamenteran yên hemû fraksyonan bi yek dengî ew biryar erê kirin. Roja 28 meha dehan karwanê yekem ji pêşmergeyan bi rê ketin û di ser bakurê Kurdistanê re derbasî Kobanê bûn. Piştî şerekî mezin û şehîd û birîndaran Kobanê ji aliyê Kurdan ve hate rizgarkirin. Ev jî hinek dîmenên qurbaniyan in ku di êrişa DAIŞ'ê de berî neh salan şehîd bûbûn, ji bo wan goristan hate avakirin. Ev gorên ku hûn dibînin malbatên wan. Ev jî Kurdekî ji Kobanê ye. Hemû endamên malbata wî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine şehîdkirin. Bêçare li ber termê wan rûniştiye digrî. Ev hinek dîmenên din yên wê komkujiyê ne. Ji vê derê ji Başûrê Kurdistanê, ji Rojhilatê Kurdistanê, ji Bakur hemû çûne Kobanê û mil dane milê şervanan Kobanê rizgar kirin. Ev jî tabloyekî şehîdên din yên bajarê Kobanê ye. Rûdawê serdana malbatekê kir ku şahidê komkujiya Kobanê bûn. Çend kesên wê malbatê di komkujiyê de şehîd bûn. Hevkara me Vejîn Murad çû serdana wê malê, aslayfek amade kir. Kesên ku rastî wê êrişa DAIŞ'ê hatine ji Vejînê re behsa wan rojê nexweş dikin. Belê, îro nohemîn salvegera bîranîna komkujiya Kobanê ye. Her wek dizanin ku di serê spêdê di 25 a meha Hezîranê de ku di sala 2015 de komkujiyek li bajarê Kobanê hate pêkanîn ku destpêkê de çekdarên DAIŞ'ê bi deyan çekdarên DAIŞ'ê Bi nêzîkî deh otombêlan hatin nav bajarê Kobanê. Belê lê destpêkê bi xwe gehande gundê Berxbatanê ku nêzîkî 30 kîlometran ji başûrê Kobanê ye û komkujiyek li wê rê dest pê kir û piştî hingî hatine nav bajêrê Kobanê û li wir bê dilovanî zarok û xurt û pîr û kal şehîd kirin û kuştin. Ez niha li dev malbatekê me ku wan çend kesûkarên wan hatine şehîdkirin. Em ê biçin dev Leyla Xanê ku zilamê wê wî û kurê wî hatîte şehîdkirin di vê şerî de. Belê Leyla Xan tu dikarî behsê wê rojê bikî çi bîra te tê li wê rojê de? Xwedê ew bîre ew roja roja reş bû. Ew roja ti carî jî nayê ji bîr kirin. Rojeke gelekî nexweş bû, gelekî zor û zehmetî bû. Yanî eyalê me heme hatine qetilkirin. Kurê min li ber çavê min kuştin. Zilamê min hat kuştin, cîranê min hate kuştin, pîr hatine kuştin, zarok hatine kuştin. Yanî rehm tune bî. Çawa agehdar bûn ku DAIŞ ew ê bêtin nav bajarê Kobanê? Me nizanbû. Mehajê tune bû, di mala xwe de nivistî bûn û em ji derva bû, amnet bû, mehajê tiştekî tiştek tune bû. Yanî me mehezretî xwe bikira ya em baz dana yan em sîleh bana yan me şer bikira ya difaa xwe bikira. Me nizanbû. Xedrê ketine nav me. Beled her tiştê beled hebû xweş bû yanî. Bes bi xedir hatine me, me nizanbû. Bes mehajê tune bû yanî ku qebheteke giran ser me de bê. Ev komkujiya tevayî yanî ecêb çêbin. Me hesabê wî tiştî nekiribû. Cîranê Leyla Xanê yek li cîranên wan ku mala wa dev wa bûye, mala malbata Kak Îsmaîlî ye ku em ê qisa wan jî wergirin bizanin wan çi dîtiye li wî demî. Sibêdê saet 5:30 bû, dengê qurşînan zor dihat, dengê teqan dihat. Em rabûn, em çûne haretê, em geriyan ku sirîn rêzgar kirine. Piştre makînake mufexex Pîkabek hat cem mala bavê me sekinî. Li wir sekinî yekî têda bû, serçavê birîn bûn, sîleheke gel wî bû, tekerî pêşî wî seyarê teqî bû ê makînê. Got me ber hudûdî li kê derê? Me dî DAIŞ e. Got me bernedin, got me xwe biteqînin. Me cî da bera da xwe resîf da lê xist çû sînor. Yekem kes Egîd kurê xaltî şehîd kirin çiku sîleh gel wî de hebû. Kîja se neferî sîleh pê re hebû ew dikuştin. Ê yekê ewa kuştin. Pişt re ketine haretê ne çûk ne mezin kî didîn dikuştin. Diya te ya rehmetî kengî hate şehîdkirin? Sira ku hatin ez çûme cem wana. Ew DAIŞ hatin heft DAIŞ bûn. Ez çûme cem wana min got heval çi heye gel min qise nekirin wa DAIŞana yekser qurşîn ra sîleh rakirin qurşîn avitine xelkê. Pişt re ê wê haretê gişkî şehîd kirin çûne nik mala bavê min wê derê jî hinek şehîd kirin çûn mal de jorê de şehîd kirin dayika min û cîranê me jî pir şehîd ketin teqrîben 21 şehîd hebûn û heft birîndar hebûn hareta me de. Çendîn malbatên wekî malbata Keke Îsmaîl û Leyla Xanê hene ku ew roj ji bîra wan naçe û di hizira wan de maye. Li gora maran nêzîkî 518 kes hatin şehîdkirin û birîndarkirin ku nav wan de zarok û pîr û kal û xort hebûn û ev bîranîne her dem ji mejiyê wa û ji hizira wa nahête der û ev dê wê her bimînî nav xeyalan wa de. Komkujiya Kobanê 25ê meha şeşan bû, yanî weke îro berî neh salan bû. Îro nehemîn salvegera wê komkujiyê ye. 15 meha danzdan sala 2014 wê demê çekdarên DAIŞ'ê ji aliyê Rojava û Başûr û Rojhilatê Kobanê ve êrişî wî bajarî kirin. 350 gundên wê dagir kirin, xistine bin destê xwe. Piştre êdî berê xwe dane navenda bajarê Kobanê, xwestin navenda bajêr û hemû bajêr bixin bin kontrola xwe. Beşekî gelekî mezin ji bajêr xistine bin kontrola xwe, yanî hema hema bêjin nêzîkî 85% êdî ketibû destê DAIŞ'ê. Piştî 134 rojan şerekî gelekî mezin çêbû, berxwedaneke pir mezin çêbû. Roja 26ê meha danzdan sala 2015 jî şervanên YPG, YPJ û Pêşmerge ku ji vê derê çûbûne Kobanê ji bo ku alîkariya şervanan bikin bi alîkariya ezmanî ya hêzên hevpeymanî ya navdewletî êdî Kobanê bi temamî ji destê DAIŞ'ê hate derxistin. Lê roja qiyametê ya jî xelkê Kobanê nav lê dike roja reş ji bo Kobanê roja 25ê meha Hezêrana 2015 bû. Berî neh salan. Bi dehan çekdarên DAIŞ'ê bi dehan otomobîlan ji saet pêncê sibê heta heft ya di nava du saetan de bi awayekî nehênî dizî veşartî xwe gihandine gundê Berxbatanê. Gundê Berxbatanê jî li başûrê bajarê Kobanê. Destpêkê çi kirin? Destpêkê dema ketine gund hemû kesên ku di gund de bû kuştin, şehîd kirin, komkujiyeke gelekî mezin pêk anîn. Xebera Kobanê wê demê jê tune bû ku li Berxbatanê DAIŞ'ê komkujî kiriye. Hemû kesên ku şehîd bûn sivîl bûn. Piştre, piştî ku DAIŞ'ê ew komkujî li gundê Berxbatanê kir, berê xwe da Kobanê. Di derbarê amar û hejmara qurbaniyên komkujiya Kobanê de heta niha çend yanî reqemên cuda hene. Lê navenda belgekirina binpêkirinan li bakurê Sûriyê dibêje hejmara şehîdên Kobanê 258 kes in. Ji wan 174 zilam in, mêr in, 77 jin in, 37 zarok ji wan 28 kur û neh keç bûn. Hejmara birîndarên kom yani birîndarên wê komkujiyê, hejmara birîndarên êrişên DAIŞ'ê li ser Kobanê jî hejmara wan 267 birîndar in. Dema ku çekdarên DAIŞ'ê derbasî nava bajarê Kobanê bû, destpêkê xwe kirin grûp, yanî grûp grûp xwe beş dabeş kirin, li nava taxan belav bûn, bê ser û ber kî hate ber wan kuştin, birîndar kirin. Gelek kes di devê deriyê mala xwe de ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine kuştin. Meselen hinek şahidan ji min re gotin, hinek çekdarên DAIŞ'ê li ser motoran siwar bûbûn, çûbûn li deriyê malan dabûn, av xwestibûn. Dema ku xwediyê malê jî derî vekiribû ji bo ku avê bide wan, DAIŞ'ê ew gulebaran kiribûn, şehîd xistibûn. Di encama wê êrişa çekdarên DAIŞ'ê de 18 malbat bê xwedî man. Yanî 93 zarok sêwî man. Ev bû îro me hez kir em vê rojê bînin bîra xwe. Neh sal di ser wê komkujiyê re derbas dibin, yanî êdî derbasî dîroka Kurdistanê bû komkujiya Kobanê.